Di 29 Cotmeha 2014 de dema ku Kobanî dibin êrişên giran ên Daişê de bû, pêşmergeyên Kurdistanê bi rastpardeya Serok Mesûd Barzanî û bi pesendkirina Parlamentoya Kurdistanê ji bo piştevaniyê ji Başûrê Kurdistanê derketin rê û ji Bakurê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. û dema derbasbûnê de ji aliyê xelkê ve rastî pêşwaziyeke germ hatin. Di salvegera derbasbûna pêşmerge bo Kobanî de siyasetmedarên Kurd dibêjin dîmenê pêşwaziya xelkê Bakur berhemek zêrîn û neteweyî ya dîroka Kurdistanê ye. Vê rojê Zaxo, Slopya, Cezîr, Xoser heta Pirsûsê bibû meydana çarçraya Mehebadê. Bi rastî jî ew lehiya bi 10,000 insana ku li va bajarokên me diherikî nîşana wê yekê bû ku li pêşewaziya pêşmergeyên Kurdistanê her wiha dayî derbûna ew hest û bîr û bawerî hişmendiya neteweya Kurdistanî bû. Li hemû cîhanê 6 milyon Kurd vê rojê dilê wan li wê derê diherikî. Sazî û Rêxistên Kurdistanî ji bo derbasbûna pêşmerge dibêjin, pêşmerge dwarê yekbûna neteweyî de kariye bibe sembolek û bang dikin ku divê her aliyek Kurd xwedî li vê rola pêşmerge derbikevin. Herçi dem, herçi waqt pêşmerge pîvîstiya pêşmerge bû li ser li nava xaka Kurdistanê de pêşmerge tim û tim rola xwe dihîstiye û alîkarê parçeyê dî û milletê Kurd bûne. Wextiyê pêşmerge ji Xaburê derket Hetanî Pursûs em li vê derê bûn, Hetanî Pursûs em digel pêşmerge bûn. Ev xelk û ev heyecan û kelecan û ev eşqa neteweyetî min bixwe li ser nava çavê milletê Kurd de min dît bi taybetî ciwan û xort gelek kelecan bûn. Ez ev rojê qet ji bîr nakim, ez hevî dikim herçiqa vazîfe û erk bikeve ser milê pêşmerge rola xwe bilêze divê milletê Kurd jî palpişt û piştevaniyê pêşmergeyê Kurdistan jî bibin. Piştî ku hêza pêşmerge gihîşt Kobaniyê, rewşa şer guharî û Daîş hat têkşikandin û di adara 2015 de Kobanî bi temamî ji Daîşê hat rizgarkirin û hêza pêşmerge jî piştî ku peywira xwe cîbicî kir vegeriya Başûrê Kurdistanê. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.